Ecele hadi. Evet, ne bu da yemenin ha. Böyle. بسم الله الرحمن الرحيم. ام ایرو هاتی بیتو شباب، ام لگنده بیتو شباب گرایی ما زیاد کردن. ام هاتی جم ملاطا، جم مختار، جم اصنافا. Hakikaten jî gelek sorunu sıkıntıya varın. Belki sorunu ya en mazın jî ev germa ve ev germa ve zümrüt kaplıcaları. Ev germa ve ha şifa kaynağı ya. Ji hu ev germa ve ha milat her de tohtona vedi. Şırnak û heva germa ftinin. Sadece ev heyi ve 5 sala ev temeli hatin övetin, 24 parti hatin çekirin, heft havuzı hatin çekirin, ama muhabin ne şugulandın. Misafir me dervatin çadır da satkirin ve ne lavbin wa biçinti ne korona of ke şxarabinin nava cemidi haya و tehlika ma dîpişt ko haya و zorukê ava bidin û em yetkiliye xwe dixwazî zîko ev qablica bikevin faaliyetê û xizmeta miletê me de û em hüdapar olarak em servet işte setkinî em li cem miletê xwe em dengê we digihînî yetkiliya em dixwazî zamanê nêzîk de ev qablica he çêbin. Mixabin e ev qey yatırım lê hatiye kirin ve saçên we boyê avêtin hî neketiye faaliyetê ew tişta çêkî xew jî biye hî neketiye faaliyetê. Yani hatta kengê gulî be. Mixabin çi tiştê memleketê me de tê çêkin dimnin nîverê heta dayikê tê ji wê de devam nakin. Em dixwazî zûka ev xilas bibe bikevin xizmeta miletê me de.